Navê min Aya Sirac Husênî ye. Ez ji bajarê Qamişlo me, temenê min 17 salî ye. Ji xwe ez tevlî keretê bûm ji ber ku min ji vê leyskê hez dikir. Dema ku min dît zarokên keretê yên ku keretê dileyîstin, dihatin leyska xwe dileyîstin, min dîtin ku çawa hezkirina wan ji vê leyskê re heye. Min xwest nasim ka ev leystik çi ye. Dema ku min li ser malpera dema ku li ser malpera dihatin weşandin min dît ku ev leystik çawa ye. Hezkirina min ji leyskê re bêhtir zêde dibû. Paşê ez tevlî lîstika keretê bûm û her û her hezkirina min zêde dibe. Çiqas ku ez ez ji vê lîstikê û ez berdewam dikim hezkirina min bêhtir tê de zêde dibe. Ji xwe ev berdewamiya min jî bi alîkariya dê û bavê min û ji xwe bi alîkariya mamosteyê min jî ev tişt hatiye bikaranîn. Ez ji temenê 13 salî ve bêje ez tevlî keretê bûme heta niha. Ji xwe di her bitolekê de her sal bitolek tê çêkirin. Ji xwe ev di vê bitolê de em hemû şagirtên keretê tevlî vê bitolê dibin. Gelek bitolatan de jî me şarikandiye. Ji xwe exlebê bitolatê min jî di mertebeyekê de me. Û ji xwe em va bitola jî bi rihekî hevaltî, bi rihekî wekheviyê tevlî dibin. Ji xwe em di hefteyê de sê rojan tên li navendê dileyîzin. Her roj jî saetek e. Navenda Akademiyê Hîzam El Eswed perwerde dibin ya ku girêdayî ya ku girêdayî tîma asayîşê. Ji xwe ez ji bo vê dibêjim ku tu cudahî di navbera keç û xortan de nîne. Çi keçik vê lîstikê bileyze yan jî çi xort vê lîstikê bileyze cudahî û tu cudahî tê de nîne. Di pêşerojê de ez dixwazim me ji lîstikvana herî jêhatî li ser asta Sûriyeyê, li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, li ser asta cîhanê jî. Ev gotin tu wateya wa tune ye, tiştê ku hûn jê hez bikin tê de berdewam bikin. Navê min Wefa Emar li Osman e. Ez ji bajarê Qamişlo me. Emrê min 17 ye. Ez wexta tevlî keretê bûm ewela wê destpêkê de û hem ez û kehişkirin ez derbasî lê bûm ji ber ku em pijê dikirîne. Ce û ferqî nexiba keç û xorta de nîne. Hem tiştê xort jî karin bilîzin keç jî karin bilîzin. Tiştek ferq nexiba we de nîne. Ketime temrînê hem zehmetî hebû karê piçkî ji min zehmet bû ji ber ku emrê min biçûçik bû jî. Ino min zehmetî di ewelayê te dît destpêka wê de bes ana adî ye. Ez dixwazim ino navê min derkeve ser Sûrî kamil derkeme dervî Sûrî jî bilîzim û ino baştir bê lîstikvana. Ev lîstik ti dararayê nîne. Ev lîstik hem dîfaa li nefs e û îhtîram e û ino ti ino darareyê nîne. Ez xwe ino ê bixwaze tevlî wê bê berwerê tevlî wê bê ji ber ku. Ino hem jî dîfaa nefs e û her tişt e. Ino xweş e.